Pirtûkeke helbestan sola qetiyayî derket. Helbestvan sebrî vural bi pirtûka xwe ya nû ya bi navê sola qetiyayî careke din dilê xwendevanan bi helbestên xwe yên kûr û hestiyar şa dike. Pirtûka ji nod û şeş rûpelan pêk hatî ji aliyê weşanên belkî ve hate çapkirin. Sola qetiyayî pirtûka siyan a helbestan sebrî vural e. Helbestvan dema basa jiyan û helbestvaniya xwe dike wiha dibêje: Ez di sala 1968 de li dêrika çiyayê mazî ji dayîk bûm. Jiyana min li ser axa welatekî birîndar dest pê kir ku xencerên hesûdî û neheqiyên dilê min diêşand. Min dibistana seretayî navîn û lîseyê li dêrikê xwend û di salên 1983 1984 de li Eskişehirê zanîngeh qezinç kir. Ez ê niha ji were helbestek sebrî vural bixwînim. Dêrek li quntara çiyayê mazî gela wê je demsal. Bawereke binefşî dinê rêvar. Mahşereke zindî dibeze li kolanê dêrikê. Di deryaya xeman de diponije êgira baba reşkirê daye giyarê mancêl. Kulêbe bi keder bi ser birînan de diherike. Dehl û kalik û çavên wan ji girî bar dibin. Zeytûn gulîkên xwe jê dikin. Tûrcel ji dûr ve bi çavê girînokî li pê rêwiyên bêxatirxwestin dinêrin. Îro hewareke lalê hêvî. Her kes û bajar birîna xwe gest dike vê êvarê. Tu dibî nalîna welatekî birîndar û kirasê xemên xwe li min dike dêrik. Ev pirtûka nû ku bi zimanekî şîrîn û hestiyar careke dinîşan de ku bi sola qetiyayî re dixwaze xwe di nava şekalên helbesta Kurdî de bicî bike. Bibe yek ji dengê herî bandor a helbesta Kurdî û hebûna xwe bide diyarkirin. Ji kerema xwe re kanala diyarname bişopînin, biecibînin, destê xwe li zengila hişyarî bidin. Dem baş bibînin xêrê xweşiyê de.